Profesor Doktor Hüseyin Şêxanî ji Kütahya ya Tirkiye mêvanê min e. Silav bo te kekê Hüseyin. Kek Hüseyin rojekê gelekî giring bû ji bo proseya aştiyê li Tirkiye. Komîsyon biryar da li gel Abdullah Öcalan bicive. Nirxandina te li ser vê yekê çi ye destpêkê de em bi wê yekê dest pê bikin. Kerem ke kekê Hüseyin. Kek Cemal, hûn di mabêna alemê de, mabêna herêma me de, mabêna Kurda de jî heqîqeten ji sed salî şûn ve em îro rojê dîrokî dibînin. Yanî pir mezin bûne. Va rojana sed sal zêde bûyî tu qebûl bike nehatî pêş çavê kesekî. Rojhilata Navî îro tê guherandin. Nuh ve de sîstemek ava dibe. Kurd di vira de mabêna Ereba de, Tirka de, Eceme de xaçîn yanî orsa orta her sê perça de jî heqeten merkeza wan e. Yanî central point de bibê yanî merkeza xaçiyana Kurd û Ereb û Tirk û Ecema de Kurd hene. Niha Kurd di vê îşî de ne ê xerakirinê ye. Di Îranê de jeyî, di nav Ereban de, di nav Tirkiyê de jeyî, hetanî Edenê, hetanî em bibê Tehranê hemû Kirmanşahî Kurd in mesela. Tu dîrokê bimeş heta Belûciyayê jî tu karî bimeşîne. Vira de tiştek tê xwendin. Ya tê bi vê herêmê re sîstemek nuh ava bike û fena biratiya pevde re bimeşin. Ya jî dewletê mezin ê Amerîka ê Rûsya gorê menfeeta xwe duh bi Ereba re îro bi Tirka re sibe bi Kurda re kî hat karê wî ya wê li vîya sarê li vîya siyarê bimeşin. Tiştek tê ve îro Kurd di Rojhilata Navîn de aktor in. Yani aktorekî mezin in. Gerek qîmeta vê wextê pir zanibin. Pir muhîm e. Ez bi xwe naxwazim Tirkiye, Sûriye, Îraq xerab bibe. Feqet tiştekê Kurd da va her sê perçe wê çito were xwanê. Lazim e sîstemekê me bînî ber çavê xwe Yekîtiya Ewropa mesela sîstemekê muhîm e. Sîstemek Osmanî muhîm bû. Kurd jî li wira navê xwe Kurdistan bû 500 salê huzûra xwe da berdewam kir. Feqet ev sîstema xerab bû. Sîstema Ewropa, Yekîtiya Ewropa tiştek ava kir. Hudûdê kesekî re nabe ema hemû hudûd da da pênc mijar, pênc em bibê Yani tiştê muhîm, însan, sermaye, xîzmet, mal, teknolojî di vî hudûdî de yani bi serbest bimeşe. Kekê Kekê Husên Kekê Husên di vê derbarê de di vê derbarê de ku te kerem kirî dixwazim bi rastî dîtina te werbigirim. Gelo raya giştî ya Tirkiyê, raya giştî ya Ereb amade ye, hazir e. Ev çerçoveya ku te destnîşan kirî di çerçoveyek wisa de Pirsa Kurd ku wekî te jî diyar kirî ku Kurd niha akterekî sereke li herêmê ne li Rojhilata Navîn in ku danûstandina we li ser binemayekî dilovaniyê bê, li ser binemayekî yeksaniyê bê. Raya giştî ya Tirkiye ya Erebî ya Farsî amade ye ji bo vê yekê birêz Şêxanî? Koko tiştek bi kêfê qole qole hal nabe. Merî vê zanibe. Yanî Îranê jî mesela wexta Rûsya 46 a da ji Îranê kaş bû wê çaxê çar çira da Qadî Muhammed dar daxist qewta kuştiye. Îraqê mesela Seddam wexta hat îqtidarê Îran Şah Riza dest dayê Kurda kaş kir da kek Mustafa Melle Mustafa Barzanî mesela kaş kir. Çû hat peymana Cezayir 75 da teslîmî Seddam kir. Şah Amerîka kîjan menfeeta bû wer kir. Rûsya jî wer kir. Rûsya li Îranê jî wer kir, li Îraqê jî wer kir. Li Tirkiyê jî wer bû, li Sûriyê jî wer bû. Mesela heftê berê Davutoglu tiştek got. 2005 da wexta Qamişlo da di stadyumê da nêzîka 200 300 belkî hîn zêde Kurd hat kuştin wê çaxê Beşar Esed tiştek gotî. Wero em û tu Kurda bi ber xwe heta li Îraqê bikujin. Davutoglu tiştek got, ez jî bawer dim Davutoglu dostê min, hevalê min, mamostê min jî. Heqîqet got min qebûl nekir. Niha keko sed salê îşte ev var rê hat meşandin. Yanî di nav Tirkiyê de jî, Enqerê de jî, Şamê de jî, Bexdayê de jî, di Tehranê de jî kî giha kî derê. Gerek em yanî Ecem jî, Tirk jî, Kurd jî, Ereb jî li paşiya xwe 50 salî binerin. Yanî bi hev û dûr e bila bi hev û dûr e li ser pêşeroja xwe ev milet, ev nûnerên van miletan li ser pêşeroja xwe bi hev û dûr e di nav diyalogê û danûstandinê de bin. Tu wisa dibîne birêz Şêxanî? Keko mecbûrî. Yanî mecbûrî em biratiya xwe hevdu re bimeşin. Em biratiya xwe hevdu re bimeşin. Kurd jî yanî wekino mevê îro em bibê çek destê qesedê de ye, Amerîka Îsraîl li pişta xwe ye, kesek nikane bi me ez ê şerê xwe bikim. Na, ev ne dogî ye. Îro li Şamê jî li Helebê jî Kurd hene. Ê li wira jî Ereb jî hene. Reqayê, Dêrûzor jî hene. Efrînê Kurd hene, li vira jî Ereb jî hene. Va herema Rojhilata Navîn esas hemû tevê hev in. Yanî tu nika bibê vaya Kurd tenê yî, tu nika bibê va Ereb tenê yî. Ama sîstema necetperest wexta sed sal berê li Tirkiyê, li Sûriyê, li Îraqê hat avakirin, Îngilîz avayê ava kir, Ew dixwest sed salî şûn ve em ê Kurda gorî xwe menfeeta xwe biteqle bikin. Îro li Afganîstan Pakîstan jî ev mesele heye. Fam dike? Dûran xette mesela ji berî sayxistî xwe, 20 sal berî sayxistî xwe. Ez behsa vê dikim. Em nên lîstika îstixbarata Îngilîz û Îsraîl Amerîka feqet tiştekî em fena biratiya xwe, tabîata xwe, ez Kurd im bi kurmancî şora bikim. Tu Ereb î, tu Turk î, Turk î bi Erebî şora ev ne muşkil e. Di nasnama me de, qanûna esasî de, di mekteba xwe de ev biya hev de re bimeşin. Lazim nake ke em şer bikin. Kekê Husên gava ku gava ku xebata komîsyoniya îro min li ser xwendî. Tu zanî di komîsyonê de gava ku dengdan çêbû CHP kevintirîn partiya Tirkiye lê her wiha ê ku li gel xwe pirsa Kurd yanî di rastiyê de pirsa Kurd ku berdewamiya wê heta îro berdewam dike, mîrasê ku CHP, serkirdayetiya CHP heta îro aniye weke pirs, weke pirsgirêk di civînê de ya dengdanê amade nebû û got jî em di şandeke ku diçe Îmraliyê de beşdariyê nakin. Kargeriya vê tu çawa dibînê birêz Şêxanî? Ego ez tiştekî bi rastî ji te re bêjim. Belê. CHP, Baas, yanê çito bêjim a Kurdî jî Abdullah Cevdet, Îshak Suqutî sedsal berê ev meşa nêzîka HDP û PKK jî bû. Yanê ev îdeolojiya esas her sê fena ji em bêjin dayikekê şîr vexwarine. Vana ne ê vê herêmê ne, ê Ewropa ne. Îro CHP pênceh sal ji nodê yekê de heta nuha mesela ê HDP an parlamentê CHP bû. Feqet wexta va mesela dixwaze hal bibe. Em bibêjin şeredariya Îstanbulê re HDP rayox da CHP bû Îmamoğlu bû serokê şeredariya Îstanbul ya Anqerê mesela. Feqet wexta dixwastinekê dixwaze nade. Yani CHP Kurda dibê hemalê min. Heşa heşa kerê min ez ê lê siyar bibim. Ez giham kî derê ew ê min deyne wira. Ji bo vê hesab dîqet bikin MHP, AK Partî, Partiyê Muhafazakar, tu dîroka wana de Demokrat Partî dahî ana wetan dahî di Tu guherîna tu guherîna li gel MHP çawa dinirxînî birêz Şêxanî niha MHP kekê kekê Husên MHP di platforma siyasî ya Tirkiye de ya ku herî tund herî zêde li dijî Çareseriya pirsa Kurd bû niha MHP li gel AK Partî, li gel Dem Partî heman helwestê werdigirin. Ev yek dikare çi tesîrê jî li peywendiyên van aliyan bike birêz Şêxanî û rewşa MHP bi taybet ger tu ji min re binirxîne. Kerem ke kekê Hesen. Keko ez vê xelat niha ê Kurdan zulm kirî CHP yê Baas mesela. Vê zanibî yanî ha. Ya ev Sûriyê jî mesela di xeterê wer çêbû. Mesela min bi xwe dixwest wexta Qesede quweta xwe zêde bi Esed re şer bike. Bi Esed re bawerî nabe. Bavê wî jî wî jî pênceh salî zulma mezin li Kurda kir. Metan bi xwe li serê kaniyê bû ku keko kevir zulma vanan nebîne. Mesela ez bi xwe vê dibînim. Nuha ez wer ser sewala te. Keko nuha îro em ketin riyakê tu qebûl bike tu nika vegerî jî. Yanî pkk nika bêje ez êdî çekê xwe kaş dikim, ez ê şerê xwe dewam bikim. Rêxistina xwe jî îptal nakim. Nika bêje. Dewlet jî, Tirkiye jî nika vê vaje. Ka ku deh sal berê min dest pê kir, Tayyîp Erdogan, Atatürk Mesûd, Şivan Perwer li Diyarbekir, ez bi xwe li wira bûm, zindî li wira bûm. Got em vê riya aşîtiyê çiqas sana dirêj bê ji şer kemtir e. Ev riya aşîtiyê. Îro Tirkiye miletê vê jî amade vê ye, vî dibîne. Yanî îro Rojhilata Navîn na mabeyna eleme de bê Kurd tu nika bimeşe, tu Rojhilata Navîn de bimeşe. Yanî ez vê jî bêjim, tu bê Kazakistan karî bimeşe, ama tu bê Kurdan nika bimeşe. Dîrok şahîdê vê ye. Ev yek. A dudiya çandiya wan, dîn û îmana wan a. Samîmiyeta wan a. Di hezar salî binere Kurd, Turk bi hevdu re yekitî biratiyek mezin bi hevdu re meşandine. Feqet ev mesele wexta Abdulhamîd bavê Kurdan e, lawî ye, navê wî ya dibêjin. Îro ev siyaseta, ev ruha, tabîata vî miletî ye. Eger tu li ser vêya bimeşe, tu qebûl bike 70% 80% zêdetir dest dide vê prosa aşîtiyê. Yani ez îro li Kutahya me, pir yok 90% Turk mesela hîn zêdetir Turk in. Ez dipirsim, telebê min hene nav mileta dibe, hûn çito dibînin? Ew jî min nas dikin, ez xelkê Ruhayê me, zane ez Kurd im jî mesela. Bêguman. Keko dibê heqîqet ev şera ne baş e. Belê. Aşitî baş e. Kekê Kekê Husên nuha belê. Kekê Husên nuha proseya aştiyê çerçeveyeke din wergirt. Nuha komîsyon dê li gel Abdullah Öcalan bicive. Piştî wê Prose dê formatekî çawa werbigire? Dê gavên li pişt wê werin çi bin? Ger di wê derbarê de dîtina te werbigirim. Xwe aniha komîsyon saleke dimeşe. Yani kek Devlet Bahçeli heqîqeten gavek dîrokî avêt. Yani salekê bi hemû kesa ra bi NGO ra mesela xebatin çêkir. Yani dosya qalin çêkir tu qebûl bike vêya. A du diya îro wê ê canan ra sibe dûste şora bike. Belkî min jî tevê bike. Yani ev jî heye ez ser vê jî bêjim. Ban ban min jî kirin yani ez vê jî bêjim. Yani kulliya Reîsî Cumhur Tayyîp Erdogan mesela ban min jî kirin. Tu jî were mesela. Ew ê çito be? Em taybî bi Öcalan re axiftinekî çêbike, civînekî çêbike. Belkî Öcalan jî derkeve derve, ne muhîm e yanî Demirtaş jî mesela. Ev îro tu nika bêjî ya ev bi kêfî ye ya jî ha canê min nexwest ez narim. Ev ne tişek me ye. Belê. Ji vê şên ve ev mesela hat komîsyon parlamentê. Ev ê hemû kom bibe. Öcalan çi dixwaze? Milet çi dixwaze? NGO çi dixwaze? Ev her referandumê jî. Rast. Vê dawî bêjin em qanûna esasî çêbikin. Bi qenaeta min ser sê mijara bisekirin. Yek nasname, yek ziman, zimanê dayikê û herêmî. Yani vê ser va her sê nuxtana ew ê yani civînekî giran çêbibe. Durust. Ez mesela her du hêla jî baş zanim. Yani Tirkiyê zanim, Herêma Kurdistanê 10 sal e xebitîm. Sûriyê hewe. Yani çi dixwaze? Teklîfa me, xwestina me. Yani êk edibê viya çêbikin ke ku ewilî mabeyna Tirk û Kurd û Ereba Ereba da, Tirkiye, Sûriye, Îraqê da, fehm dike? Lazim e ki Bahçelî behsa vê kir. Pirtûka min jî ser vê heye. Maqale min ser vê heye. Sîstemek nuha ava bibe. Belê. Gelek spas bo te Profesor Doktor Hüseyin Şeyxanî ji Kütahya li gel me bûyî. Spas bo te.